Ve helbestame diyarî giyanê mamoste rahmetiye Mele Mahmudê Sebrî vîndarê xemgîn ji xwe wê cihê şahnaziyê be û serbilandiyê be em karibin bibin şagirdek ji şagirtî gohîzkar bin vê gotinê bêjin wê cihê şahnaziyê be. Spas. Qurbana du çavên bihê sêr. Ez xwazim vê ya bêjim berî mamoste ji kurdîtiya bilind ji exlaqê bilind em her diçûn cemî me çê helbestek digot û yerek me digot dicî de hema digiriya. Qurbana du çavên bihê sêr, qurbana wî dilê te yî pak. Porê te yî spî ji derda, qurbana wan bin ta bi tak. Pira wêjeya Kurd e mela, ji bo Kurdan tu jî çiyak. Pey te digirîn emberê te, li koka digerin mak bi mak. Li seyrana ristin cezîrî, de bejn û bala xwe li bak. Hil de padeya lepên dilber, dilbera çavres û poşçilak. Di cenga evîna bê xwedî, bi destê xwe ala merak. Eşq koşk e, tu şah e mela, we jî li ber deriyê te gedak. We jî li ber deriyê te gedak. Spas ji wan e.